Mezlum ebdi got. Li Bashure Kurdistane yekitia netevei di Rojava medebu. Peka nuçeye ke rudawe, fermandare gişti yezen Suriye Demokratik, mezlum ebdi ragihand ku naveroka hevditina di navbera seroke Amerika'y Donald Trump, u serok komare Suriye Ahmet Şerde jivan rehatiye ragihandin u encam erenine. Ebdi her viha eşkere kir ku HSD amadeye tevli arteşa Suriye'ye bibelene bi avaye belav bune, bi avaye tevli bune kere kupek. Mezlum ebdi ji ajansa Mezotamya rahivi u behsa serdana sueya Bashure Kurdistane, hevditinin bi Şamere u helvesta Amerika u Türkiye'ye kir. Trump pirsa HSD'ye kiriye. Mezlum ebdi da zanin ku Tom Barrack hurgivditina Trump u şera li koşka spi jivanre ve guhastine. Ebdi diyar kir ku Trump de hevditine de pirsa Rojava'y Kurdistane u hestiye kiriye u got, li gori Barrack hevditin ereni derbas buye. Vanji serok Trump re Daesh kirin ku iradeye keye udev mesele vere çare serkirin. Gotine tekiliyame bi HSD'ye başe. Türkiye ve çare zimane gefe bi karneani. Ebdi liser helvesta Türkiye ji eşkere kir ku vezire karen derveye Türkiye Hakan Fidan ji ve çivine de amade buye. Fermandares diye ani ziman ku Trump swestiye mesele be şer bi diyaloge çareser bibin u ani ziman. Türkiye hinek gazin kirine. Dibejin HSD giran tevdigere, le bi gişti ve çare zeydene tuj bune. Ev zimane tuj u tehdide bi karne anine. Swesteken sweyen çareseriye anine ziman. Em amade tevli arteşe bibin. Mezlum ebdi liser pirsa integrasyona HSD arteşa Suriye dest nişankir, ku ev naxwazin heza xwe belav bikin. Le dixwazin bi ezmuna xwebin beşeke arteşe u got. HSD hezeke visaye, ku jitevahiya pekhatein Bakur u rojilate Suriye pekte, u des salin bi koalisyonere kardixebite. Peviste bi şiklekire ku pek tevli arteşa Suriye bibe. Emdive baveriyede ne ku tevli buna HSD'ye de arteşa Suriye surt bike, u aramiye bine. Em diswazin ke da şervanin es devalaneçe u bi avayeki layiki tevli arteşe bibin. Ebdi eşkere kir ku wan di mijara leşkeri de peşniyaren swe, u naven kesen ku deben erkdar kirin ji şamere şandine lehin bersiv nehatiye. Astengine jimene. Mezlum ebdi diyar kir ku didan ustandinin bi şamere astengi ji aliye hükümeta Suriye ve derdikevin, u van hemunerinin xwe yen liser mijaren idari, sinor, deri u leşkeri bi neviski peşkeş kirine u da zanin. Ev dibejin peviste, embere mijaren leşkeri u çare serbikin paşe derbasi mijaren desturi u siyasi bibin. Ev nezikatine raste. Yekitiyane teveyi di Rojava medeye. Mezlum ebdi liser serdana xweya Bashure Kurdistane u beşdariya foruma di hokeji got ku peşwazi germ bu, u ev serdan ve ki dest bekekenuye. Ebdi da zanin ku vi bi serok Mesut Barzani u seroke herema Kurdistane neçirvan Barzani rehevditin kirine u yekitiyane teveyi, tekiliyen bi şamere u mijaren abori u deriye semalkaye gotubej kiriye. Fermandare haçestiye got. Ev ne çare yekem, em bir ayadaren hükümeta herema Kurdistanere hevdibinin. Devamiya ziyaretin berebu. Gelek mijaren aktüel hebun meliser nikaşkir. Mijaren hevbeş her du terefan elekedar dikin hebun. Bigişti ji yekitiyan eteveyi di Rojava medeye. Liser van mijarandan ustandinen meçebun. Disa em liser mijarendan ustandinen bi şamere sekinin. Nerinen hevdu girdin. Alikariya Bashure Kurdistan'a Rojava'ya giringe. Em liser ve aksivin. Bigişti di mijaren diyalogu aştiye de, tişte Rojava'ya elekedar dikin. U Bakure Suriye'ye elekedar dikin. Kurdan gişti elekedar dikin. Em liser hemuyan ahivin. Encamen gişti ereni bun. Elbet emliser deriye semelkay u tekiliyen aboriye ji aksivin. Jiboku tekili u çunuhatin surttir bibin, bi gişti ji deriye semalkayere behtir pevajoya avakirina nuya Suriye'ye. Mijaren abori dive ku rola giring a Bashure Kurdistane hebe. Em ciranen hevdu, bir ayen hevdu ne. Netene jibo Bashure Kurdistane. Kurden Bakur ji kurden diasporaya ji jiboku verin ev ji hebaten jinuve avakirine bi taybeti Bakuru rojilate Suriye'ye roleke hurttir bilizin. Em liser van mijaran sekinin.